Yanî ji bo mijara zimanê nefretê yê ku di ragihandinên cuda cuda de tên bikaranîn. Rastê jî em mero dixwaze balê pir bikişîne ser vê mijarê. Yanî em dema dibêjin ragihandin, helbet em dibêjin zimanê çaremîn yan jî sulteya çaremîn ku dikare yanî civakê bi rê ve bibe, civakê hişyar bike. Dibêjin dema êrîşên ku tên li ser herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê ji xwe çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ne. Ew êrîşî herêmê dikin. Pêre ragihandina wê jî êrîşekî pir tûj, pir dijwar li hemberî him hêzên Qesedê bin, him hêzên YPJ'ê bin. Yanî bi vî rengî didimeşandin. Li kêlek wê êrîşin pir dijwar ku di nava gelan ku gelan ku Bakurrojhilatê Sûriyê bi pêkhateyên xwe tê naskirin ku ewaya wekî fuseyfusayekî Sûrî ya biçûk di nava xwe de digirin. Yanî xwest wê ji holê rabikin. Xwestin projeya Rêveberiya Xweser ku esasê wê wek dibêjin esasê wê biratiya gelan yan jî em dibêjin ya yanî civakekî bi hev re di nava hev de jiyanekê bi hevdûr jiyan bikin. Xwestin vêya esas ji holê rabikin, xwestin esas vê mijarê kûr bikin ku di nava pêkhateyan de aloziyê derxînin. Û ev esas ne ji karê ragihandinê yanî ragihandin dema em behsê dikin ew rol û misyona ku li dikeve ser milê wê de ku xîtaba wê xîtabekî wek dibêjin Musawa tê de hebe, wekhevî tê de hebe, aşitî tê de hebe, aramî tê de hebe, karî bi nava civakan de nerînên wan, pirsgirêkê wan karî bi him bal bikişîne ser him çareseriyê jêr bibîne. Ne ku li kêlek gelekî bisekîne yan jî bi rengekî reş wî gelê reş bike ji bo ku eveya jêr dibêjin ragihandina desthilatdariyê. Yanî eveya bi taybet ragihandina desthilatdariyê ye. Ew Desthilatdarî çi dixwaze? Yanî dixwaze nerînekê yan sûretekê çawa derxîne, hêza xwe çawa dixwaze bi kar bîne, esas li gorî wê jî ragihandina xwe dixe tevgerê de. Lê ji karê ragihandinê û ji wê de zêdetir ku ew esas di nava gelan de, di nava pêkhateyan de, di nava gelên Sûriyê de ku hevdu Sûriya yan jî gelên Sûriyê hemû pêkhateyên xwe wan li hevdu bicivîne lê ema Berovajî wê tiştê ku ragihandina HTŞ'ê dike tiştekî ne bi vî rengî ye, yanî tiştekî li dijberî wê ye ku gelan ji hev bixîne, pêkhateyan ji hev bixîne, navbera wan kûr bike. Çawa dikarî bi her gelekî bêjê ez ê dikarim bi ser bikevim û ew gelê dî biçûk bixînim. Û eveyan jî ne ji usûlê yanî karê ragihandinê esas ji jê tê xwestin ku ew li beramberî vê zimanî, li beramberî vê reşkirinê bisekine, di nava gelan de aşitiyê û aramiyê belav bike, bêtirî xwe biratiya gelan derxîne pêş lê tiştê em dibînin berovajî wê ye. Lê li Bakur Rojhilatê Sûrî rastî jî ragihandinekî azad li vê de tê meşandin ku ew esasê xwe yan jî bingeha wê sereke biratiya gelan e. Hemû pêkhate çawa di nava Şoreşa Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê de cih xwe digirin û çawa tekoşîn li dijberî li dijberî tundiyê li dijberî irhabê li beramberî hemû awayê ew cûreyên tundiyê disekinin. Ragihandina Azad ev rol û misyon da ser xwe ku ew niha bi zimanekî çêker, bi zimanekî avaker tevger dike. Yanî di zimanê ragihandina azad de ev mijar derdikeve pêş ku mijarên yan jî pirsgirêkên di nava pêkhateyan de hebin karî bi çareser bike, bal bikişîne ser bi kîjan awayî tê çareserkirin. Wê mijarê yan jî wê misyonê li ser xwe dibîne, li ser erkê xwe dibîne ku li hemberî van astengiyên ku him sîstema heyî dixwaze vê li ser gelan ferz bike. Yanî bi vî awayî zimanekî çêker, em tim dibêjin zimanê ragihandinê divê zimanekî çêker be, dikarî bi pirsgirêkan çareser bike, dikarî bi destê xwe deyne ser birînê gelan. Çi pirsgirêkên bi wan derdikevin, çi bi wan re çêdibe, esas karê wê ev e. Û tiştê ku em dibînin li Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandina ku tê meşandin yan jî mijarên ku tên şopandin bi zimanekî ne ferq û cudahî di navbera pêkhateyê Kurd e, Ereb e, Suryan na di nava ragihandina me de hemû hemû gel yek in. Bi yek de yek dest in. Di navbera wan de tu mijarên ku em bêjin hewl bidin ku xerakirinê bikin yan jî ku xwe bixwazin ku reşkirinê yan jî em bêjin fitneyê di navbera wan de ava bike tiştekî bi vî rengî ebeden tune bervajî wê yan jî em bêjin li beramberî wê zimanekî çêker heye zimanekî ku Rastiya heyî li ser wecê erdê derdixêne pêş ku pêkhate hemû gel, gelên Sûriyê yan jî pêkhateyên Sûriyê di nava hevdû de bijîn, di nava hevdû de jiyan bikin. Mijara esasî ya ku em dibêjin biratiya gelan derxîne pêş, pirsgirêkên civakê çareser bike, em vê li Bakurrojhilatê Sûriyê dibînin. Wek tê zanîn ku di şeşê çileyê de 2026an de êrîşên hikûmeta demkî a Sûriyê û hem jî çeteyên em bijîn girêdayî dewleta Tirk êrîşên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Ji bilî em bijîn şerê leşkerî ji wê zêdetir şerê çapemeniyê tê meşandin em bijîn ê ragihandinê. Em dibînin di malperên dijital medya de çiqas reşkirin heye. Reşkirina rêveberiya xweser, reşkirina qesedê, em bêjin ku gel li hemberî gelê em bêjin li hemberî rêveberiya xweser çawa rakin ku li dijî wê rabin û gelek malper jî bi navê qesedê hatine çêkirin, bi navê rêveberiya xweser hatine çêkirin ku wanekê daye çêkirin ji bo ku ino çeka dînin û û teslîm bibin û niza çi gel êdî westiyaye gereke xwe teslîmê hikûmetê bike ama ev nake hemî jî em bêjin wekî şerekî taybet e wekî tirs dike hindirê gel de û hem jî em bêjin dixwaze bike hindirê rêveberiya xweser wana de jî lê em bêjin jî ev ne tu tişt nehiştiye heya niha ku em çavê xwe bişkînin ne şerê leşgerî û nê siyasî jî û nê çapemeniyê jî. Dikarê ku em serî bitewînin yan jî em xwe teslîm bikin. Ji ber vê nakê yanî ragihandin esas de rastî ye. Esas ku tu dengê rastî û heqîqetê derxî, tiştê heyî tu derxî. Tiştên derewe nîne nikarî derbixî. Ema ragihandina ku bê pîvan û exlaq bê wisa dibê. Yanî tiştên nerast derdixê, tiştê gor xwe û berjewandiyê xwe derdixê pêş. Ji bo ku tenê ê derdora xwe bi bikê di bin tirsekî de, di bin bêjin ew psîkolojiya vînakê xira bikê ji ber vê nakê. Em em bêjin ragihandina azad yan jî ê girêdayî rêveberiya xweser yanî gor pîvanekî dimeşin, gor fikirekî dimeşin, îdeolojiyekî dimeşin, di heman demê de exlaqekî dimeşin. Tiştên heyrasiya heyî derdixin holê. Yanî em xwe nagihînin wê asta ku em wekî wan bikin. Yanî helbet em wekî wan nakin. Ew çawa dikin pêwîst e em jî wisa bikin. Ev ne ne gor pîvan û exlaqê me ne. Ji ber vê nakê yanî li hemberî vê yekê ku em çawa karîbin pênûs û kamîra xwe hîn bêtir xurt bikin û hîn bêhtir em riya şehîdê xwe ê çapemeniya azad bişopînin û karîbin gor deng û çavê gelê xwe bin ku em karîbin wê heqîqeta heyî û rastiya heyî derbixin holê.